Vê mektebê de. Xizmet dikim. 7 sala xizmet kurdkî şehîdê dikim. Yekê bêm çi derdî min nehendikim. Wazê bikim heta. Xwedê guneh kir Müslüm herkes bikişîn me mecbûr me ki bê çi. Em ê vegerin. Sabê sabê. Anê, tu ji min re kevçiyar, tenê bîrê te bes tê bîrê min. Sax be. Bila re perîn, tev çiqay kar dike, bav re. Zêdeyî 118 dibistan penabere dagirtin. Penaberên ê ji Efrînê hatine, yani hin ê xelkê Efrînê ne, ê ku Şehba, Qesba, Reqa, ê ku li wan dera bûn, evîn derketin hatine. Û hejmarê ê serê kaniyê hene, ê Girê Spî hene. Yani ji her ji çend bajarê vê herêmê penaber vê dibistana hemî belav bûn û hinek navendê dî jî hene. Yani nêzî 80,000 penaber hîn hundirê Qamişlo. Sîstema dibistana xwendin sekiniye. Her wiha me dît yani ihtiyacê millet li vê derê di hundir dibistana de pêk nayê. İhtiyacê wan ê rojane heye, xisûsiyetê mala heye, ê malbeta heye. İhtiyacê wan gelek zêde heye, ihtiyacê wan berî her tiştekî bi vegerê heye. Ji bo wê jî di vê çerçevê de di nav peymana me yê dawî de a ku li gel Şamê me îmze kir, xalek hebû ku ev miletê Efrîn û Şêx Meqsûd û deverê dî jî vegerin. Ji bo wê carekî din em li ser kar dikin lê israrek lazim e. Çavdêriyek navdewletî lazim e, dextek lazim e. Pêwîstî heye ku Rêveberiya Şam jî di vê xalê de bi taybet li ser bisekinê bişopînê ji bo vegereke zûtirîn wext ê vê miletî bi ewle vegerin malê xwe, jiyana xwe ji nû de rêxistin bikin. Heger istiqrarek ji li Sûrî çê bibe anca bi vegera penabera her kesek vegerê malê xwe. Li Efrîn hinek grûpê din hene hîn xelkê dêrêne naxwazin ji wê derî derbikevin dibê derkevin. Îdî xelkê wir bi xwe wê herêmê bi rêve bibe, rêxistin bike, biparêze. Dibê di vê çerçevê de çê bibin. Ji bo jî em ser disekinên yanî mesûliyetek me yê jî em viya bi cî bînin bi Şamê re bişopînin. Û ji miletê xwe re jî di vê derê em dibêjin divê veger çê bibe û ji her derê jî destek û alîkarî hebe ji bo vegerek zûtirîn wext çê bibe. خلاص kir.